Dem baş bînerê hêja, bînerê kanalê Badînan Sad, bînerê bernamê Morkirin. Eva mûhûn geşnê xeleke kedî ji bernamê Morkirin ku bernamekî taybet bi êziya vê girêda ye. Bînerê hêja, di xelekên êkê de jî ji bernamê Morkirin me behsa wê çendê kir ku ev bername dê girêdayî bi tiş aliyê siyasî, ayînî, hunerî, civakî ve. Lewra di vê xelekê de me got em dê keyne aliyê hunerî ve ku rewşa hunermendên êzidî an kobet diçitin. Beriya em dest bi babetên xwe bikeyin û biçin nik mêvanên xwe de em hûn godara vî klîpî bikeyin ku ji klîpek ji aliyê her mêvanê min jî hatiye dirustkirin ew jî bi navê Tevn û Teşî ku bo cara yekê tête diyarkirin ser kanala. Pêk ber bilê birîn û ziviniya stûdyoya xwe be. Devn û teşîn her çar alya Dav û tora bo medresên Her melûl û jar û şikestî Her çar aliyê me dijminên. Lê kurmê darê nej darê bê Her wê şîn bê qet hiş nabê Jiyana ma her tariya Nojîn li ma qet çê nabê. Ji dabûn torê we dijmina Li gelek ferman we rakirin. Ji kerb û kîna we dijmina Tev jiyan we tarî kirin. Ereb û tirk û faris in, Dijmin ew in dîrok reş in. Îro milet pêk ve rabû, Şax û zinar gelî û banî, Heyf û tolê nojîn kirin. Miletê xewre û xerqa gurzên agir li we werkirin, Solax û bara û kersê bi xwîna xwe xuya kirin, Werdê û heyal û ziravkê koçe û herdan warên hêja ji bîr nekirin, Xweşmêrê sîba û girzerik sing mertanin li ber dijmin, Derd û birîn derman kirin, Ew dabû torê we danî, xortên hêja qet qet kirin, qet qet kirin. Birînê dil salix danên Çima her dem wê wiha bê Lê qederê qelem lê xist Biratiya felekê ra lê nabê. Bê zevî û bê xanî û sinor jiyan li me qet xweş nabê. Bê zevî û bê xanî û sinor jiyana me qet xweş nabê. Her dem em dijminê hev bin, war wê listekê dijmina bê. Derdê xwe em derman nekin, bê lomeya derman nabe. Loma dabû. dixwînê bi navê wê. Xoşmêr û qehremanê me jî li zîndana zûndavê. Belê gelo hunerê Êzidiyan di çî asî de ye? Aya giringî bi hunermendên Êzîd hête dan ji layê cihên peywendîdar bi taybet jî Sendîka Hunermendên Kurdistanê? Boçî herdem hunermendên Êzidiyan gazinda wê çendê dikin ku wê hatine piştguhavêtin û kes xolkarên wan û Naketa xwe dan. Ev pirsyar û çend pirsyarê din jî dê ji her du mêvanên xwe yê hunermend keyin. Hunermend Qasim Simoqî, tu bi xêr hatî. Dîsan hunermend Salim Hesên wekû nivîser û akterek jî et şanoyê û kurta filma de. Hûn her du bi xêr hatin bo bernameyê me kirin. Belê heka em pêşiyê de em dest pê bikin kak Salim. Dîtina te hunerê Êzîdiya di çî asî de ye di vî demî de? Xwedê hunerê Êzidiya mixabin va heta niha hunermendên me di Şingalê rêka sendîka hunermend a hunermenda li Duhokê nas nakin. Heta niha hunermendên me di Şingalê nasnamak nîne bigine kurka xwe de seyterekê hema pî şa bibin wekû hunermend. Huner huner li Şingalê miriya wekû tabûtekê ya. Lê hunermendê Şingal ji qeyrana mezintir a û ji van tişta mezintir a. Gelek hunermend li vê karesatê gelek kar kirin û weke tu jî ser diravê xwe yanî ne wekû cihek jî demê wan bika û ketine sahê de û li ser kenalê tesmanî nama xwe gihandine alemî. Belê, bînît ku di ragihandinê de tê kirin ku Şingal kaniya hunerî ye. Boçî ew girîngiyê pê nayê te danîn? Şingal kaniya hunerî ye berî sê roja ez li gel Rêveberiya Giştî ya Hunerî Werzişû Lawan Kak Eyûb Remedan bûm. Ev peyv, ev pirsyara te min jî kir. Kak Eyûb Remedan bi rastî got min ji neh û pav, ji neh û pîva piştevanê hunermendê Şingal bim. Me gelek proje me pîra û hinek plan me danîna ji misteqbel re. Înşela van roja em ê tişt nakin ji hunermendê Şingalê re. Baş e. Kak Qasim haka ew pirsyara jî her bi te bit ku Hunermendê Êzî an karê hunerî yê Êzîdiyan keştê çi asî de ye piştî vê karesata Şingalê? Piştî vê karesata Şingalê bi rastî naye berçav. Wek ku Salim gotî haka piştevaniya me nebê yani sendîkeke hunermendan nebê eqil şî metelen em pişta xwe pê bişidînin em karin bêjin em em hunermend in em ê şoxlekî kin heke çê bibê ji me re sendîkeke hunermend e yan em karin tişta çê bikin em hunermendê xwe em hunerê xwe pêş de bibin. Enema tiştekî wisa ji me re çênebe ekîd e wê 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 dawê huneriyê me. Belê hûn wekû hunermend we seredana vê sendîkê kiriye carekê ku hûn Xwedê em nizanin li kêrê ye bi rastiya Xwedê heta niha jî em nizanin sendîka hunermend e li kêrê ye. Belê. Dîtina te kak Salim di vî demî de hûn çî buha bête kirin da ku hûn berdewamiyê bi karên xwe yê hunerî bidin? Çî bête kirin ya baş e? Ev Xwedê divê Hikûmet xwe li hunermend bike xwedan. Na heta kengê hunermendê destê xwe li ber û xelkekî ka ka seddolarî ka duseddolarî da strana xwe çikin. Divê hikûmet planekê deynê minheka hunermenda çêka, sendîkê di hunermenda çêka, hinek senterê di hunerî ve girêdayî îhtîmamekê bi hunermend bike ji ber huner esasa a mujtema. Belê em me parçeke filmî heye em ê biçin lê ka parçê filmî pirenîn û paşan em bên gengeşe ser vî filmê ku te çêkirî. Belê bînerê hêja niha jî em hûn biçin evî parçe filmî bînîn ku li Şilayê Kak Salim hûn de hunermendî vî hatiye durustkirina da em pêk ve bînin û gengeşê di ser vî filmî keyin. Xwedê terka çayê Şingalê nadin hatanekî xwîn laşê me de heye. Ez ji daga xwe dûr bûme. Hey bê şeref, hey kirîf! وترى ما نريد نذبحكم. Her dîn her yek kesî dînê wî pê xweş e. Sala me xerab. والليلة ليلة دخلتنا. Belê kak Salim me ka to bo me behsa vî filmî bikey û filmê te çêk û çiyayê asê ez bêjim navê ka to bo me behsê bikey. Çend ekter hûn pêşdar bûn û kê derkê ew filma dirust kiriye? Ev film ji layên ve hatiye nivîsîn. Filmê Çiyayê Asê nîzînga 24 dîmena ye. Ev film nîzîngî 120 ektera tî de pişikdar bûye wekû kombars wekû ekter. Ev film li devera Şingalê paya bîtirê hatiye teswîrkirin ji layê derhîner Faris Mişkova û her wisa harîkariya Rêxerawa Yezda û bi rastî gelek kes dî jî harîkariya me kirin wekû şexsa yanî heta bi dikandara wextê me teswîr dikir yanî ka me digot filmekî çêdikirin hatîne Şingalê yanî gelek harîkariya me dikirin û her wisa dewrê Laliş vê zam ji bîr neka wan jî wekû bingehê Laliş her cihekî li Be'dirê li Xankê li Şariya Demê vî projî kirîna. Belê projekî hoyê mezin e ku bêjin 120 ekter tê de piştdar bûyîn. Dîtina te eê de daxwaziya bi cihî ne ye ku hûn ew harîkar ew kesên te gotî harîkarî we dirust kiriye ku şolê bi dirust bi rê ve biriye. Yan nebe ciheke taybet hebin ku bêjin sendîka yanî hikûmet harîkariya we bike ji bo evî filmî. Filmekî hoyê mezin. Ev xwedê film Filmê ser karesata re û ser fermana bêne çêkirin vê demekî mezin jî re bête kirin. Hinek film çêbûn nîzînkê 200 meylona lîdan lê filmê ma demekî biçûk hate çêkirin ji ber hunermendên min payê bîtirê hemû xwebexş bûn wekû gênc û wekû xelk jî wekû saêq bê çi tişt bê harîkariya me dikir loma film me karî em bîn lê heke demê me baştir heba min karî ez ê vî filmî li festîvalê sînemayî bişarikîn. Belê diyar bû ji ku dîsa te gotî 120 ekter te de pişdar bûyîn. Ev filmê te ser çî çîrokayê çî bû yanî behsa çî dihate kirin tê de? Ev film girêdaye serê Zîyava li ser fermana 74ê li Şinga rûdayî. Ev film behsî girtiyên destê DAIŞ'ê dike çilo pîroz in li gelê Zîdya û her wisa film li ser karê DAIŞ'î hovana re Serê Êzidîya anî û çawa pîremêr û jin û zarok serê wan diqutandin. Ev film ez li wê bawerê de me li hala tercumandinê ye ji ber zimanê îngilîzî û erebî me tercumîna van her du zimana. Film hî nehatiye erdkirin, di erd hatine erdkirin hî wekû belavkirina fermî me ew nekiriye. Ez bawer dikim ev film li festîvalê di Amerîka wan bi şarekê hinek wekû Rêxerawa Yezda niha Ev film tercümandiye û ez bawer dikim ev film dûr ça. Belê em bigibîne bi ziwên nik hunermend Qasim Simoqî. Qasim piştî karesata Şingalê sê heşt û 2014 rano hejmareke mezin ya hunermenda derkeftin û klîp çêkirin û karê hunerî dest pê kirin. Wekû Qasim Simoqî te çi kar kiriye piştî 2003 rano? Min jî bi rastî sê stran min çêkirîna. Dû jî min klîp kirîna. Yek jî ew dest pê dikim û straneke dî jî ew jî kak Edrîs Serhokî bi rêya kanalê we silav li xwe jî re şînim. Ew jî straneke dî jî ji min re çêdike ya ser Koçor re. Du stran me xelas kirîna dê tewzîh kim ew jî me dane we. Ya dî min li berez xelas kim van vî sibûî de. Ya Koço dê mînê heta demekî me tiştekî me tê çêkirin. Baş kî harîkarî we diketin? Harîkarî we Xwedê harîkariya min xwe bi rastî harîkariya min kesî harîkariya min nekiriye. Min ji malê xwe û ne madiyan û ne manewiyan kesî harîkariya min nekiriye. Belê heke em pêşiya dest pê bikin ku straneke folklorê Şingalê bo me dest pê bikî tu. Lê dayê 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 lê lê dayê lê şêrînê dakê lê şêrînê dakê şêxî dînoy wezîro Lê dayê şêrînê digo Şêx Mîrza berxê mala bavê min o ya te kirî lê dinyayê kesekî nekir. Min kir û nekir te bi xeberdana min û Salihê Sado mezinê Alqosya nekir. Derabû berê karwan û jêzê rengîn Torîn delalê dilê da gaxo û dabû sûrik kinarê Diyarbekir. Li piştî bavê Hesen û Melo kesekî kevirê hakiman û wezîra Lolî Camia Diyarbekir bixwîne kir. Hey torîn delalê dilê daga xwe wezîrê bi toqa Lolawo mi cêwrê Şêx û Bekir lê dagê Hey lê dagê lê şêrînê dagê Şêxî dîno wezîro. Dest xoş spas. Dest xoş. Kak Sermak em zivrê te dîsa te çi dikarî hunerî çêkîn wekû şano wekû kurte film wekû piştî karesata Şingalê. Piştî karesata Şingalê? Belê piştî karesata Şingalê piştî dê zivrîne berî karesatê. Piştî karesata Şingalê bi rastî li heyva dehma wekû hozanek klîp kir wekû tîpa Girezêrê ya hunerê şanoyê bî rabû û her wisa ma şanogeriyek bi navê Şeva Mirinê çêkir ew şanogerî jî ji derhîneran bû û ekteriya min bû. Ji nivîsîna heval Sebûrî bû, her wisa wî jî ekterî kir û ekterê zîrekî dî jî Mahir Şingalî di vê şanogerê pişikdar bû. Ev şanogerî di nimayîş hate nimayîşkirin li Xankê û her wisa li Komalgeha Şariya. Li Efo li Beadirê ne li Xankê. Belê em me kurta filmekê dî hey erê ev ê berî karesatê bûn ez bêjim te durist kirî em ê li wan jî temaşe bikin paşê bizivîne stûdyo. Dê baş. Belê bînerê ji em biçîn vî kurta filmî jî birênîn û paşê em bizivîne stûdyoya xwe bi. تفيدكم هذا الشغل؟ مرتاح انت هيجي؟ مرتاح؟ شنو قولتك؟ زماني بايكا مين هذا الأكل؟ سيدي قصده قضية الكردي يعني قوميتك كردية؟ والله طيح حظك اليوم اذا ما كنت اخذ قوميتي كردي عرفت شلون؟ وشو اللي بالمي؟ آه. انت شو وضعك؟ ورني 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 تشتغل زون كان كيفون ورني دولي خو ورني محمد چی بود؟ ماما پرسا مالات کر پرسا مالا که از وکیل را نبی زور پرسا مال کن من پرسا مالا مختار کر از کسی را نبی. بله شاد شده ازدی میرزا گلگم دینو بالا خدا خود کرد دشینه با ازدی میرزا. هذا بيت المختار؟ ايه هذا بيت سيف الخليج. بابو اقبال مور نار مالا گله جارم گوتی هرچی هات بجنه نار مالا نار مالا. یکی شرطیه. یکی شرطیه. ها خيرا. ملازم خليل يريدك فورا بالمركز. تشتغل وين مخربين وتاخذون الاكل على الجبال. اتحرك. خيرو سبورة ورني برزا از تقمش بيجي هينين وزي هموش تربيش. باشا باشا بخدي حسنين هاكم مرنادا بخليل زتر. إضافة دمر بها كان ضخمة. مات؟ شلون مات؟ سيدي من التعذيب. يلا بالقير ولا في جهنم. بله بینەرێ ژاڤە ژی پارچەک ژ فیلمێ کەلەها بەرخودانێ بۆ ئەز بێژم ئەنەوە ژێ بچینن کاک سالم کەتەوە بەحسە وی فیلمی کێف کەلەها بەرخودانێ و هەنگی درست کریە. فیلمێ کەلەها بەرخودانێ وەکو یە دیار ژێ کو ڤە بەری کەرەساتێ کو هەر زوڵم و زۆرداری بسەرێ زیاتێتن چیش لە حزب البعث ڤە چیش لە داعش و ئەف تیرۆستێن کو دژی ئێزدیاتێ دژی مڕۆڤاتیێ کار دکەن. ئەف فیلم کەلەها بەرخودانێ ل 2011 هاتە چێکرن. ل پایا بیترێ وێنێ ڤی فیلمی ل دەڤەرا گاوارا بوو ل بەر شێ حەسەن. ئەف فیلم بەحسی حزبا بەحت دکە چاوا تەعدەیل ل دەڤەرێ مە دکرن ل سالێ هەفتیا، هەفتی و پێنجێ، هەفتی و چارێ ژ بەر کوردینیێ. Deverê me wekû Gabara, Werdî, minteqê Şingalê hemî hatine sotin û bi kêlometera, bi dehêt kêlometera îşça dûr kirin ji ber çima wekû Kurd xwe dîtin û demê Kurdî Kurdiya tê dikirin. Belê. Belê bînerê ji hûn jî dikarin dikarin bi rêya wan jimarê li ser şaşê peywendiyê me bikin û piştdariyê di bernameyê bikin û hêvîdar în ku ji babetî dernekevin. Babetê me jî ji aliyê hunerî ve ye îro ka. Niha jî me peywendiyek heye ku Paşa. Êvar baş. Êvar baş kake Ekrem. Serçava sax bî. Paşî xêr hatina mêvanê de dikim Salim Husên û Qasim Simoqî. Serçava. Bi rastî me ziya em pirsyar bikin wextê filmê Çayê Asê hatiye çêkirin û ez jî wek ekterekî li wî filmî de çilo harîkarî nehatiye kirin we min wextê min li Kurdistanê de û em hatîn me li van çay ew dera wan çêkirî ew ekterê vî filmî Tabûr vî filmî dî dî bi rastî wî akterî nav wî akterî di ferman dîtin. Vêca wextê min Kurdistanê de bes em û asayîşa Sinûnê wan kesî dî çi alîkariya me nekiriye. Meziya wextê êz weka Salim Hisên û Reqîl Osman wan karibin filma çêkin li ser xayîna re ew ê keçikên me ixtisab dikin û ew dikirin harîkarî jî re bête kirin. Baş e gelek memnûn spas ka paşa. Peywendekî dî me heye alo Hemîd. Êvar baş. Kak Hemîd. Alo êvar baş. Êvar baş serçava. Baş birayê ezîz. Kak Hemîd ez hemine bi dengê televîzyona xwe kêm ke da ez tu têk gehîn. Dengê te ew dibit. Belê ez bi xêrhatina mihvanê te dikim. Serçava serşirên. Baş e ezê min gihişt pirsyar ew e birayê ezîz min divê ez zanibim meselen ji wan cihê li peywendîdar gelek hunermendê bi me yê di xelkê Şingalê stran li berina bes îmkaniya wan nîne yan jî film li berina îmkaniya wan nîne dirêxin me divê tiştek ji van hunermenda re bête kirin. Heta gelek çîrok û gelek stran li ser karesata Şingalê re hatine çêkirin. Bes ew jî ku yanî bêjim te îmkanîka zeîf hatine çêkirin. Welew bêjim te niha haliyen jiyana wan xelkê Şingalê hemû me hemû xelkê Şingal li kampa de ye. Me hêviya me ji wan ciyê peywendîdar heta misaada van hunermenda bikin û bikaribin dengê Şingalê bigihîne hemû dera. Gelek spas bo peywendiya te kak Hemîd ji Bexdayê. Me telefon kiriye elo kak Hemîd ji Hewlêr. Kak Hemîd. Belê belê. Êvar baş. Êvar baş ser baş î. Ser çawa sax bî. Xêrhatina mêvanê te dikem bira. Ser çawa. Em gelek pê xoşhal bûn her du mêvanê te hatin man ser kanalê Badînan Sat û daxwaza me her kesekî Wî bi destê wî bigihêtê û ji her êzidiyekî piştewaniya birayê me yê Salim û wekî birayê me Qasim Simoqî û Dexîl Osman her kesekî destê wî bigihêtê daxwaziyê jê dikin piştewaniya wan bike heger ew neben û ew dengê me negihînin derekê û dinyayê êkî me nîne. Ne her êkî bibêya mesûlek tiştek ratibekî bixwe li mala xwe rûnihê. Em hêvî dikin, em hêvî dikin piştewaniya huner bikin, a stranbêjên me bikin wekî kurê rehmetiyê Xidir Feqîr. Em sopasiya wî dikin her kesekî piştewaniya miletê Êzidî bike û spas. Dest xweş, spas bo peywendiya te hemî ji Hewlêrê. Peywendeke dî me heye. Alo şev baş. Alo şev baş. Şev baş xwişka Bêrîvan. Kerem ke. Belê pirsyareka min ji Qasim Simoqî me. Belê. Kerem. Pirsyara min ew e piştî Edrî Serhokî û weke vanê me hev çi anî serê me, me dîsa hunermendê me çûn pêre stirhana çêkin û klîpa çêkin. Eger çiya awa xwe jê dûr nakin ji dijminê xwe, hî dost û dijminê xwe jê nas nakin. Pirsyara min ew e hêvî dikim bersivê bidin. Baş spas. Belê peywendeke dî me heye. Baş e em ê bizivirîn piştî bizivirîn. Û ku diyar bû peywendî di bo me hatîn ji telefonê di bo me hatîn ku ji layê Paşa û Hemîd ji Bexdayê û dîsan Hemîdî ji Hewlêr û xwişka Bêrîvanê. Ku hemûan ji daxwaz kir ku harîkariya we bête kirin, harîkariya hunerê Şingalê bête kirin ji aliyê hemû aliya ve. Bi rastî ez sê pisyara Bêrîvan ez silav tê negaştim nizam kak Hemîd heke tu kak Qasim heke tu têgehişt bî pisyara wê. Pisyarek ji te kir nizam behsa klîpa wan kir. Dengê wê ney safî bû. Dengê ney safî bû. Dîtina we ye heta niha yanî wekû ew dibêjine ku heta niha harîkariya we nayête kirina hûn wekû hunermend, wekû akterên filma, wekû nivîskarên şanoyê. Rastî Paşa ew jî akterekî vî filmî ya. Dewrê Paşa ne wekû huner meselen di vî filmî de hebû wekû mala wan li film de tehroke kirin yanî li filmê me de zarokê xweşdil tehranin li dawa hunermend Dexîl Osman dikirin Dexîl Osman rewlê DAIŞ diba yanî Mala wan koç û mal em dibîjin hemû şarikîne vî filmî û her wisa meselen harîkariya me dikirin û û tişekî gelek te'b li ber me de dît û her wisa Hemîd jî behsî de'mê de'mê fenana wan kir. Bi rastî ez niha em hewl didin em sendîka hunermenda vekin em her deriyekî hebê me teqînin ji ber van hunermenda ez li wê bawerê de me nêzîntirîn wext sendîka hunermenda bête vekirin. Heke sendîka hunermenda. Sendîka hunermenda dilkê de vekirin Şingalê yan jî. Şingalê wê te vekirin. Em ê sentirê wê yimkin Sinûnê ya Şingalê me vekin. Berî karesatê hebû sendîka hunermenda. Berî karesatê nebû. Na nebû. Ji mixabinî ve nebû. Em niha hewl didin em sendîka hunermenda vekin û înşala zûtirîn wext ev sendîkê te vekirin û li misliha hunermendê devera Şingalê de bê. Belê Kak Qasim heke tu bo me straneke dî jî heke te ser Şingalê te çî heye? Bila min straneke dî jî ser Şingalê heye ji te dûr im ax Şingalê. Hêj me klêb nekirê bi rastî. Demê eke dem heba bi rastî min ê weke dilê xwe çê bikira bes demê min nîne. Ez nikarim weke dilê xwe çê bikim. Hêvîdarên ku cihên peywendîdar ku gudara me dikin îro ku her du mêvanên me ji dihazin her du hunermend hêvîdarên ku dengê van jî geşte wan Sendîka wan aliyan ê peywendîdar bi hunerî ve ku harîkariya hunermendê Şingalê bikin, hunerê Şingalê bikin ji ber ku weko diyar Şingal jî kaniya hunerî ye. Ji te dûr im ax Şingalê ji fermana zordariyê. Ji te dûr im ax Şingalê ji fermana ji zordariyê Ve amir tev buxurî li xerîbiyê Pora reş tev spî bû ji derdê vê dinyê Ve amir tev buxurî li xerîbiyê Way pora reş tev spî bû ji derdê vê dinyê. Ji te dûr im şingala min ne bi dest û ne ji xweşiya xwe. Ji te dûr im şingala min ne bi dest û ne ji xweşiya xwe. Dûrbûna ji te dûr bibim dibînim mirina xwe way. Wek zarokek dûr bibe ji dayika xwe. Dûrbûna ji te dûr bibim dibînim mirina xwe. Wek zarokek dûr bibe ji dayika xwe. Dest xweş. Ev peyvê dikêne. Ev jî peyv û awazê kak Edrîs Serhokî ne. Her çar stran bi rastiyê kak Edrîs Serhokî ne. Belê. Kak Salim heke em bên em dibînîn ku me karê we jî dît gelek cara ragihandinê de me dît ku karê we hemû li deverên êziyatê te nemayîşkirin an ku te belavkirin. Boçî ew karê we hosayê mezin boçî hûn di nav êziyat tenê de ew dikin. Ez bêjim ku êzidiyan ev kare ew karesata hemû bi çavê xwe dîtî. Ne tu ew ê bade ku careke dî ew karesate ew bi te be. Belê diyar e ku ew karesate êzidî hemû di ber re borîn û yê di nav de borîn û ew nexweşî hemû a dîtîn êzidî ye. Boçî hûn karê xwe ji derveyî deverên êzidiya çênakin? Meselen biçite bajêrê de, bajêrê Duhokê, Hewlêr, Silêmaniyê ku xelkekî biyanî bila bibînetin ku çî bi serê êzidiyan de hatiye. Li wê baweriyê de va filmê Talîma Çêkirî Çiyayasê çê dibe li festîvalê sînemayî bişarikê. Lê divê ne em hewl bidin, divê xelkekî niwênerê me hewl bidin vî filmî bine cîha. Em wekû xelkê Şingal nêrîna me tîbiye kurt e. Filmê min niha yanî ev filmê Çiyaya Sê bahor bikî çê dibê derin mezin bê de pişikdar lê. Çavekî kiçik xelk li hunermendê Şingalê dibînê û ne li hunermendê bi tenê her kesekî Şingalê bê xelk bi çavekî kiçik lî dinêrê. Ev niza ez pirsyarê ji kê ji kê bikî wê cewabê da. Ne sûcê me ya. Belê diyar e jî ku ez bêjim van du sê rojeka dê festivala sînemayî ya Duhokê dest pê ketin. Ev filmê we we gihandiye wan e ku piştdar bide di vê festivalê de yan ne? Bi xwedê filmê me bi rastî me xelas nekiriye dam çim bigihina festîvala sînema. Ev babet min li ba Kak Eyûb Ramadan Rêveberê Giştî yê Rewşenbîrî min behs kir. Got film bîna em ê hewl din film em festîvaleke wê taybet çêkinin li devera Duhokê. Ez bawer dikim ew piştevan ba piştevanê me û film li Duhokê wekû festîvaleke wî çêbibe. Belê Kak Qasim heke bêjin boçî herdem em bînîn hunermendên me gazinde wê çendê dikin ku harîkariya wan nayête kirin? Yo diyar e harîkariya me. Yanî kemetelek senfoniyek ser Şingal re hate çêkirin. Mana? Belê. Heta niha hunermendekî Şingalî pişikdar nekirin. Yanî weke gaznekê ev û weke ka zanî hunermendê Şingalê nayne aliyê ê hunerî yanî pêş de nabin. Yanî heqê me jî hebû eqil şî hunermendek yan dido ji Bakur anîn ji Başûr anîn ji Rojava ji Rojhilat ji her çar parça pişikdar bûn em gelek spasiya wan dikin. Em senfonî ser Şingalê bi xwe bû. Ev senfonî ser Şingalê bi xwe bû heqê me hunermendî Şingalê jî hebû yan yek ya dido pişikdariya wê senfoniyê bikin. Yani ew senfonî hosa jî nav û deng û ser Şingal re û ser Şingalê re çi hunermendê Şingalê di nav de pişikdar kesek pişikdar nebûn ne. Belê. Alê ragihandinê hûn wek hunermend hûn çawa dibînîn bi karê we? Wek alê ragihandinê çawa harîkarê tête kirin, nayête kirin alê ragihandine bo diyarkirina klîbê we yan jî ew jî ragihandin ji pişt hûn şa hatine pişt Em rastî ku pişikvaniya yanî piştevaniya hunermendê Şingalê em ji dil û can spasiya qenatê Badînan Sadi dikin. Ji pêşiya karesatê û heta niha diyar e yan pîşipçav diyar e. Ew piştevaniya hunermendê Şingalê dike. Çi strana bê çêkirin ya ya spehî bê ya bi rengekî ciwan bê ya bi kamîrên mitetewir bê nav kamîrên mitetewir bê Badînan Sad bi rastî ew diyar çav dike î alemê. Em gelek spasiya we dikin. Belê kak Sami ka hûn alê ragihandinê van çawa dibînin? Yanî ragihandinê giringî daye karê te ye hunerî ye yan ne? Bi xwedê Giştî ragihandinê bi giştî. Ragihanê giştî îhtîmam pî nekiriya. Bes çend qenatekin Wek qinatê we bi rastî ne çima zî rûniştî me li qinatê we, qinatê Badînan Saad par filmê Miletê Fermana hate çêkirin hemî film hemî anîne ser ji cemawerê tîpa Girzê re bi rastî em deyndarê vî qinatî ne û her wisa ez xala xwe didimê tê qinatê bîtir îhtîmam bi hunerê Şingal kirî û kareseta Şingal kirî û feniyên ez dibîjim qinatê Badînan Saad a. Belê. Parçeke dî ya filmekî me heye ew jî em wî jî bibînîn û paşê wî bibînîn. Belê bînerê hêja niha jî biçine yî parça filmekî dî û bizivirîne stûdyoya xwe. Te çima ava min qut kir ya? Te çima ava min qut kir? Ava te ye ba? Ay wela ava min a. Miço bîna xwe firaka miço. Lê ka ca gehlî. Miço bîna xwe firaka. Belê belê. Miço bisekin. Ava min a. E miço hêr te xetê te çilim xwedê. Xetê min ne çilim. Hey. Ev kotekiya. Hinek bi saet deh malin idlêkin. Em du malin em her roj ser avê pêk nakin. Ev xwedê te du hav te te du hav neda? Min du hav da dîsa zê av dim. Miço. Miço nehêje em tiştekî bijîne ku. Ev pîlata ya zê av dim. Hêje. Miço nehêje ya. Hêje. Ev av ortê alemê nehêje em serê ku do ya ku do bikujin. Zanibe te av nadi ya ez av dim. Kotekiya. Kotekiya. Derê xwe midiya. Heke te av da tê riya bizinê de çî zaniba. Te fîm kir? Te bizina min kuşt. Ba kê kuşt? Ba te kuşt? Ev zilamî hero me mastê wê data. Te bizina min jî kuşt. Wê sibehê mast nanîbû. Tê te bîra? Ya heyf. Ma bi Xwedê ez av bidim. Kesê bi rêya bizinê de. Ma demî tu kotekê dikî tê cakê tu çi tiştî? Av me da. Reşo! Tê av dî? Tê? Îna xwe fire kesê av dibû jê dûre dima te. Tê du av dayî, tê pîr av dayî, xwe tê dest şilin. Te te av da tu zanî çê te yê. Ez ê niha çim û bila av bê, dê bifetilî. Xwedê pas nafetilî. Nîvî min nîvî te. Na, ez ê av dim û ez ê dima te. Kotekê li bitî. Av ez kotekê dest Tê cakê. Nîcak. Nîcak. Tê av dî? Bitakê. Lêlê. Tê av dî? Biço. Reşo! Reşo! Reşo me kuştin! Reşo! Belê diyar bû ev ku parçeke ji filmê tu gotî Belingazo. Ket ba me behsa vî filmê kî. Heta dinya li bîra manî hingêz xort bûm ez li mehed bûm sala min a berî bû. Belê. Ev filmê Tu şingar bû şingara xwe. Erê wele şingara xwe bûn 2003 ya hunermendê min re Hesen Rebiye bi rastî rêz û silavê min ji vî hunermendî re. Rêz û silav bo re jî. Ekterekî zîrek a lê demeka dirîj a terka huner daye ji berê karekî emnî dika. Film ser karê Rebî'a re bû. Miço Reşo di mal bûn. Reşo her sibe tasek mast dida Miço, cînarê Miçoyê belengaz bû. Bes sibehekê ka binê bizina wê şêv têr keskî nexwar bû, ka binê çira şîr tî nebû, mast wê sibehê nebirbû. Miço diça bizina wê dikuje cê de wê sibehê mast danîbû. Ev ser yanî kirîvê wan me'lanê wan em ê bijînê ê Rebî'a fisadî nêva her du kat kir her du berdanê ser bistîn geh digote vîzê tek me'lan geh digote dî dikir yanî dikarî bîjî ev filmî berî Iraq bişkê wekû Amerîka bê ev filmî ser hingê re wî wextî jî Ereba dikarî bîjî fitna û ew tavîta nêv miletê Êzidî taybet. Belê. Kak Aso hûn wekû hunermend niho di nava van kavila de, di nava van kampa de jiyana xwe çawa diberînin? Xwedê em jî weke her her awareyekî Şingalê em jî hemî teba yek in. Em jî weke wan em ne ji wan çêtir in. Halekî rezîl e. Yanî gunehê kafira pê tê bi rastî a Xwedê li bin van çadira de germa havînê û zivistanê. Erê harîkarî bo tên wekû. Harîkarî me bes deverê me hatibana rizgarkirin bi rastî me navî ti harîkarî ji me re hatiba kirin. Da ku xwişkên me ji destê van kafira derketibana û deverên mayî jî rizgar kiribana min li Şingala xwe zivirîbana me navî ti harîkarî ji me re kiribana li van çadira de. Belê kak Salim tu jî bîn tu di kampê de ez bêm jiyana xwe diborînî. Wekû hunermendek di nav kampê de di nav van erîşa de ji vê nexweşiyê de Hûn ça karê xwe birêve dibin û jiyana xwe bi ça birêve dibin? Xwedê li kempê de teqrîben sê heyvin ji kempê min baza yek xîfka min şewitî agir pî ket. Belê. Ez niha li malekê de ma. Bi rastî her ez li nav xelkê xwe de me dîm û dîm ez çalakiyê me nêv xelkê me îna bi rastî ez wextê min teqrîben hemû nivîsanê çew her ustaz mamostayê me danekî zil qotabxanê me û danê dî dima mecalê huner. Belê niha te piştî berî yan piştî filmê Çayê Asê tu li berheyê tiştekî hûn çêdikenî yan? Bi xwedê me çar proje niha heyna wekû şanogerî û sê film. Filmê dikevnar min dê çêkim li ser Evîna Xensê û Reşo re, ser hinek qise me dikevnar in hega me çê nekirin û me nekirine şanogerî û film û bi rastî ev tiştê winda bê. Niha xortê me vê vê Li salê bîsta û 25 a wan nizanin Xensê kî ye, nizanin Reşo kî ye, nizanin Derwêşê Evdî kî ye. Divêt em van çîrokê dixwe li Şinga rû dayîn, em bigina huner û bigina pirtûk û bigina şanogerî û rayî xelkê xwe bikin da ev çîrok winda nebin. Nêviya Xwedê înşallah di karê xwe de serkeftî bî. Kak Qasim em dê te teibînin îro strana me divêt bitirin bi gudara dengê te bikin, bitiriş pirsyara em ji te bikin. Ser serê. Ka tu çî diyê bo me bo bînerê bernameyê werkirin bînerê Badînan sed? Stranek jê folklorê me berê Derwêşê Evdî ez diyar jê. Lay lay de lay ay ay midî edlana mala paşê van herimê dibêje mala dikevê Banit ke gelîkî gan û milanê dikevê min zemanê xerîba vê şardîno Carek ez edlana mala paşê ji gewra gewreka lê dêm girê Ji van esmera esmereke bê eyb û ozê biçeke bi comanê xwe biçike û birê. Ji xêra wî navê Xwedê re gava li kemînê bê ra qedandinê rişman û dirûna li wî kemînê li wê qûça cimê li kurkê êzî bi qewmê zi zilfeke dinyayê erceke darê tevama li ser kurkê êzîdî rojê sê cara lê micawirê. Edlanê dibêje gava kemînê bêrê qûça li vê dinyayê Xwedê zanibê li kurkê êzîdî bi qewmê Ez ê caneke xalise mixlise mitlik va ma dê ma ew xat bi kaxit û nivîs û roşop zengilê El şerê şekan û felan el kimînê bêla qûçê gaval kurkê êzdî bi qewmê Ez ê bi serê gavoka swarê axa re rojê sê cara lê bixin girê. Edlanê dibêje li bextê min kara xezala li bextê min keçika temam avê hingî awirê kurkê êzdî dijwarin gava li miqabilî kozan bisekinê ez ê ticar û çicara xwe li ber kurkê êzdî dê derwêşê evdî nagirim aylo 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 delal. Dest xweş dest xweş. Kak Salim wekû diyar hûn hunermend çî akterên filma bin çî nivîserên şanoya bin Ça hûn digehnê ew hûn bêjin peywendî û li gelê keye hûn hunermendê diyê bêjin nêt şingarî anî û yê êzîdî. Bo peywendî li gelê keye hûn nikek rûnên û danûstandinê dikin ku ser karê dixwe yan jî bes hûn tilê ne. Xwedê li vî filmê Çiyayê Asê de bi rastî dakterê devera welatê Şêx jî şarikî di vî filmî de ew jî Cemal Laliş e û her wisa gencekî dî jî ka navê wî Erşed e. Vî şarekî den lê xwedê ke tu akterê ê biyanî bînî û ê ji dûr bînî kulfeta wî fîlmî û wî şanogeriyê wê bîtir bê. Ji ber wê kê loma em em xelkê nîzîngî xwe bîtir bi karê xwe vegirêtin. Belê diyar bû ku hindek karê dî jî hunerî hatibûne kirin, hindek fîlmê dî jî hatibûne çêkirin ji layê hindek hunermendê dî jî wekû Mahir Şingarî, Sivyan Dilkanî dîsan jî aliyê Cemal Lalî ve Karê wan we çawa dîtin? Wek hunermendek tu te karê wan çawa dîtin? Xwedê karê wan jî ma wek karê me ne. Şanogerê min çawanên wan jî dîsa ne. Nama wan nefsa namê ye lê ez bawer dikim demê wan jî nebê. Ez destxweşiyê li karê wan dikim. Rastî Cemal Aliş akterekî zîrek a li babetê şano da û her wisa Kak Mahir û Sifyan jî karekî baş kirin. Rêz û silav bo wan. Lê bi Xwedê ji bêdemî ez bawer dikim Filmên wan wek ku filmên me jî dengê wan dûr naçe. Baş e heke bêjin ew cihê peywedar dema wan nakin boçî ew karekî nakin ku îro ew ê karesata Şingalê rêya hunerekî mezin filmekî mezin bêjin dirust dikin. Ew ê dema wan nakin bila ew çêkin bes bila piştdariya Şingaliya di nav de bitin. Bi Xwedê ev niza çi bîj bata vê film berî fetrekê filmek hate çêkirin ser Şingalê re serên meylonan îran. Bi Xwedê ez wek wekterekî navdar li Şingal de bi Xwedê ez elesas ez li wî filmî piştdar bibim lê min ti peywendî dî nedîn heft roja heşt roja zî bi wan re bûm piştî hingê çîqo çîqo ez ji xwe dûr kirim. Belê ka Qaso em ê zivirîn te jî careke dî jî wekû hunermendek dîtina te çî niho bo bo hunermend de bite kirin ya baş e de hûn dîsa berdewamiyê bi karê xwe bidin û dîsa parçeke stranê jî bo me hazir kê. Me berî niha jî got dîtina me sendîkeke hunermenda bo me çêk bê çêkirin û demek bo çêkirin. Çi ku gelek hunermend li ber in bine hunermend. Bes dibînin demeke wan nayê kirin xwe paş de vedigerin navên dest bi hunerî bikin bi tiştekî wisa paş de vedigerin. Başa hewî yek tiştek wek huner wek hunermendek we heye? Na hewî me nîne. Piştdariyê to çawa ne? Piştdarî bi xwedê me nînin piştdarî. Tiştek. Tamam. Parçeke dê stranê bo min bêjî. Bila ser serê. Law goya, law goya, law go, law go. Xanê wela bigo dibisê Omeriya kêm kefiko Hejîrekî çakê şingala min e delalî kem nafiko Mêwijekî ji mêwijê hebabê kêm sisiko Zebeşekî ji zebeşê deşta aşêtiya wesinay hîniko Çerez û fêgiya ber pişta min kara xezala bûyo kuriko Kul û kederê min kara xezala bûyo hindiko Lawiko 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 lawiko. Belê spas kak Selma bên çikê biçîn behsa Şingalê bikeyn. Dîtina te wekû hunermendek no rewşa Şingalê Kobe çi te? Xwedê rewşa Şingal berû windabûnê ça. Her çendeka xwe kiriye ku alek bilind kirîna, her çendeka xwe kiriye ku ku cîhek çêkirîna, navek li xwe kirîna. Lê Şingal diviya ji van tişta mezintir ba, diviya hema destê xwe kiriba destê yek da û Şingal ava kiribana. Şingal hî 50% li destê Daiş de ya. Ez kurê nahiya Girîzêr im heta niha welatê Gundê min li destê Daiş de ya, kurê koç û heta niha nehatiye vêşartin. Ev heta kengê wisa be? Divê di hemû destê xwe bigine destê yek de û vî Daişî dûr kin û şingaleke nû ava kin ji qehrê dijmin de. Belê nabînî ew ku nakokî siyasî no di nav bara Şingalê de jî tesîr li şolê we jî kiriye wekû karê hunerî jî ku niqar di berkî de şolekî bikin ila muwafeqa bêjin ew cihê li wê derket. Teban tesîrê dike ke neş van milmilana ba niha xelkê Şingal kêrê dihat 50% vegeriya ba. Xelkê misteqbelê Şingal nehat tirsê. Loma xelkê Şingal niha venagerî. Heka Şingal safî bû ba siyasiyan ez li wê baweriyê de ma heka xelkê Şingal senterê Şingal venegeriya nahiya Şemalên 800 heftî heştî vegeriya bû. Belê û xweda hevalên me dibêjin demê me kêmê mayî ku çend xolekê dimayîn. Peyva te dimayî eka te tiştek hebetin bo aliyê hikûmetê aliyê hunermendê êzî çî bet bo baş? Peyva dumayê sopasiya kanalê Badînan Sadê dikim û her wisa ez sopasiya Qaymeqaymê Şingal û her wisa Quwatên Emnî Pêşmerga û û Esayîşê li vî fîlmê Çiyayê Asê de bi rastî Te'beke mezin me vedîtin û her wisa sopasiyekê digehîme mala Hemo Curdo Heskanî wî jî mala xwe bo hunermendê me vekir zbuekî ew xêzana xwe me vedikirêdayî bûn xwarin ji ekterê di me re çêdikirin û namekê digehînme hikûmeta Kurdistanê xwe li hunermendê Şingalê bigine xwedan da hunerê Şingal winda nebê. Baş. Kak Qasim em ê dimahiya wê straneke te dê bi demahîkî dê xelekê hîn berî okey dimahîk peyv te çi heye bêjî berî Dimahîk peyv her wekî salim gotiye min spasiya qenatê we dikin lê gaznek me dî min heye bi rastî. Wekî min bînin bi seda min demê ê harîkara însanî hatîne devera Kurdistan û hemî ser xatira Şingal hatîne. Bes em dibînin li aliyê dî Talibê me xerîcê teqrîba bi hezara heyna. Ji sedê çar ji sedê talibê me li malê dironiştîne yanî pişikdariya ew ê min e dimê nînin hemû ji aliyê ê xerîb in ne şingalên me. Hêvîdarên dengê te geşta wan ciha ku ew bitin. Erê olim hêvîdar in şingalên me ew jî talibên me jî Pişikdar bin yanî bina bikevne wan mina dima de ne şolek jî dest wan jî nakeve. Belê em ê xatirê xweş bînerê xwe xwazînî û di strana te em dê dimayekî în belê. Bînerê hêja niha jê matîneya dimaya vê xelekê ji bernamê mor kirin heta çarşembeka dî û bernamekê dî û mêvanekê dî bijîn bi xatirê we. Berê jî stranê gudarê bikin û bi xatira we careke din. Bêje lê wey lê lê wey lê lê wey lê lê wey lê lê xezalê Lê lê mîr mezê zê dua geş xwedê bikim dibêje we mîna zê dua geş xwedê bikim dibêje we mîna Dinya milkê Rebbil Alemîn e heke tê bi dar bî ez ê bi dar gul bim ke tê bi mîh bî ez ê bi gur bim ke tê bi cih bî ez ê bi tir bim. Belê ke bejn û balîneke ta zirave ziraqe weke serêk benînê koçera li bajarê Ezîz Diyarbekirê şewitî li dikete destê dilê liya da. Ez ê wê rojê bi diravê xwe xezalê lê ji xwe bikirbim. Ne lê wey lê lê mîr mezê û. Mêje lê wey lê Xezalê dibêje ho peyayo deveciyo. Nelolo peyayo min got cemê palwê bişewitê cemega bibiye cemê palwê bişewitê cemega bibiya. Bejn bale min gara xezala bûya ev yeke siltaniye sibê heta êvarê bi ser canê min de girtiye siya. Belê bi xwedê wezê nizanim ku min kolaze te jî kuê wezê dên û bala xwe dimê ku min kolazê te nelciya. Heke zil ku min kolan ez ê mala bavê xwe kime qotîn û hawar û gazî 1700 swarê derkeve ji qûntara ciya. Belê bi xwedê wê te bikujin karwanê te domîn bikin paşê ji mala bavê min re lo lo wey lo yo lo şerm û fediya ne lo wey lo lo peya yo.